Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Tirsa İsrail'e ji Tirkiye heye yan na? Gelo di rastiyê de İsraîla îşgalker ji Tirkiye ditirse yan na? Eger wisa be çi qasî ditirse? Ez dizanim hin kes bi heqdarî wê bibêjin ev yek ji ku hat. Ev ji xeynî şüpheya we pê vene tiştekî dine. Tirsa İsraîlê ji Tirkiyeyê nemaye. Ji ber vê yekê werin em hinekî îdiyaya cenahê xwe yên ji Tirkiye ditirsin bipirsin û lêkolîn bikin. Mesela İsraîla îşgalker ji ber ku ji Tirkiye ditirse ev yek yan jî van tiştan nikare bike. Ji ber ku ji Tirkiye ditirse ev gav paş ve avêt û ji ciyên ku îşgal kiribûn vekşiya. Ji ber ku dibêjin Tirkiye wê ra beser ling û piyan ji Tirkiye ew qas ditirsin ew qas însan nekuştine. An jî ji ber tirsa van gotinên îdarevanên Tirkiye nikarin bersiv û cewabên bi şîddet bidin. Ka ji min re bibêjin, ji van tiştan kîjan qewimîne, gelo qewimîne jî em nizanin. Ji bo Xwedê ji min re bibêjin, gelo İsraîla îşgalker qet xema Tirkiye dike, qet hesabê Tirkiye dike. Di vê navberê de rojek ji rojên Xwedê derbas nabe ku xeberek sîha, îha, füze, helîkopter, teyare, an keştî û gemiyek nû ji hêla medyaya îqtîdarê ve nayê gotin. Di ser de jî van xeberan weka xeberên di rêza ewil de pêşkêşî me dikin û dibêjin hatine çêkirin. Em nabêjin ev derewin. Xwedê qabiliyeta zêde û hilberînê bide me. Tiştê ku em dixwazin bibêjin, degel van hemûyan çima ev rejima terorîst û bêşeref û bêrûmet ji Tirkiye natirse û guh nade Tirkiye. Lê ger însan li erbabên me yên hemasetê benê re tirsa vê rejima terorê tenê Tirkiye. Artêşa ku wê Mescîda Aqsa û Qudsê rizgar û xelas bike, artêşa xilafetê ye ku wê ji Stenbolê derkeve. Herçi qas eskerê xilafetê tune be jî xeyalên Mehmetçîk biçe Xezê hene. Heta li gor van kesan Mehmetçîk aniha bi Siyonîstan re şer dike di nav pevçûnê de ye. Dizanin ku ev qetlîam û îşgal nêzî 400 roje dewam dike. Dîsa dizanin ku di van 400 rojan de Tirkiye tiştekî jî ber bi çav nekiriye. Lê dîsa jî van gotinan serî gavê dubare û tekrar dikin. Ji kerema xwe êdî em vê yekê qebûl bikin. İsraîla îşgalker tu carî ji Tirkiye natirse û netirsiyaye. Lewra werin hûn vê lewrayê bifikirin, ez jî bifikirim û em ji dem wextek din re bihêlin.